Baş e, em di vê salê de behsa hêrişên hem Îsraîlê hem jî Tirkiya li ser axa Sûriyê bikin. Armancên wan ji hev cuda ne. Armanca Tirkiyê tunekirina YPG, YPJ, HSD ye. Armanca Îsraîlê jî tunekirina mîlîşên Îranê her wiha Hizbula Lubnanî ye. Lê gelek caran serbazên Esed jî li ber pêyan diçin. Em li vê derê behsa hêrişên her du aliyan dikin li ser axa Sûriyê. Hêrişên Îsraîlê ji destpêka ev sal heta niha 10 hêriş pêk hatine bi rêya firoke û mûşekan li ku derê, Quneytera, Şam û gundewarên Şamê, Laziqiye û Dêrazorê ku van cihên henê herî zêde Hizbula Lubnanî çekdarên wê her wiha mîlîşên Îranî lê ne. Lê di navberê de xelkê sivîl hem jî serbazên Esed jî carna dibine armanc. Belê. Armanca Îsraîlê ji van hêrişên berdewam ku ya herî dawî evrûke duh şev jî bawerim çêbûbû çi ye? Bingehên Îranê û Hizbula Lubnanî li ser axa Sûrî. Ev e jî piştevanên Esed in hûn dizanin ji destpêka şoreşê heta niha. Her wiha embarên wan yên çekan dikene armanc ne tenê ev, hin caran mîlîşên Iraqî jî li wê derê dikene armanc. Navendên çêkirina mûşekan bi taybetî ew navendên ku Îran mûşekan li wê derê çêdike berhem tîne, mûşekên dûravêj, kurtavêj, dronan. Xalên artêşa Sûriyê jî gelek cara dikete armanc. Herî dawî Sûriyê ragihandiye ku me firokeya kewan ya bê firokevan xistiye xarê bê bandor kiriye. Ev armancên Îsraîlê ne li lêdanên xwe li ser axa Sûriyê. Ji bilî wê yekê hejmareke yanî ya ya temam em bêjin nehatiye diyarkirin ka zerer û ziyan ji destpêka ev sal ya hêrişên Îsraîlê li ser axa Sûriyê bê çend in gelo her çiqas ajans behs dikin lê nayê payîn ev hejmarên her rast in yan ne. Li êrişa herî dawî em behs bikin li vê derê ku xuya dibe zêdetir ji 20 serbaz û çekdar hatine kuştin. Ev ya herî dawî ku em behs dikin di nav de helbet sivîl jî hebûne. Em bihêne hêrişên Tirkiya li ser Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di nava mehekê de zêdetir bûne ev hêrişên hene li Kobanê û gundewarên wê bi giştî li Bakurê Rojhelatê Sûriyê li Eyn Îsa Dirbêsiyê. Zêdetir ji sîh caran firokeyên bê firokevanên Tirkiya hêrişên xwe li Rojavayê Kurdistanê encam dane ji destpêka ev sal. Armanca sereke ya van hêrişên Tirkiya li ser Rojava çi ye? Tenê ji navbirina pkk û YPG ye li Rojavayê Kurdistanê. Li ku derê herî zêde hêrişên xwe encam dide di vê dawiyê de herî zêde li Kobanê, Eyn Îsa, Dirbêsiyê, Zirgan û Til Temir Qamişli û Tirbespiyê. Tirkiya li van deran hêrişên xwe herî zêde encam dide ji bo tunekirina pkk û YPG. Hêrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê herî dawî zêdetir ji 20 kesan canê xwe ji dest dane, serwî 53 birîndaran çêbûne. Ev li gorî Rwangeha Sûrî bo mafên mirovî her wiha medya Hesedê jê dibêjîtin ku di nav de xelkê sivîl, zarok û jin jî bûne qurbanî hem jî birîndar bûne û hatine kuştin.